Ey dilê meskenê derda ma tu zanî ku çi bî. Ew Seîdê canfîda ji dinê me re ji kîsî me bî. Beyreqa ku wî hilanî ji bo vî dînê mubîn, me çiqa pirsî û seh kir vê demê kes dî nebî. Çepera dîn girtibû pakî ji keskî nedikir. Heq dizanî, heq dikot û heq dikir her dem webî. Ew dikana wî ku wî danî ew metaê difirot. Ew li Şam û Misr û Bexda yê niho peyda nebî. Çû wefat kir çi musîbet 100,000 rehmet li ser. Ji ehlê vî dînê mubîn re çi nimûnek taze bî. 379 ê piştî hezarê hîcretê, dergehê baxê bihişta keremê li ber wî vebî. Ew li Nûrsê hate dinya wî li Urfa yê wefat kir. Ew şehîr bû, ew bedî bû, ez çi bêm ser deste bî. Ey Seîdê her du dinya dîtina te bû keder, em ji Xwedayê xwe dixwazin li axiretê em li cem te bî. Ey Elî, ey Elî ger çi Seîd çû lê Risaleyê Nûr neçûn, sed emanet min li te da tu ji wan mehrûm nebî, sed emanet min li te da tu ji wan mehrûm nebî.